Ve hikûmeta herêmê embargo daniye ser kampê. Bi çi şêweyî nehêlî kesek derkeve ji kampê ne nexweşek biçe ne êk biçe ji bo dikana xwe tiştekê bîne. Rastî em gelek tangaviya tiştînî ne min hatin zivistanê jî sarma zivistanekî vê derê hewayê wê zehf hişk e hem zivistana zehf sar e havînê wekî germa havînê zivistanê jî sar e. Rastî milet perîşan e vê demê. Yanî ne ceylan heye ne gaz heye tiştek nîne. Nê ev çend ev bî 20 û çend sal em ê li vê derê nin em ê di nava va zorî û zehmetiya de her sala paştir e zoriyê we ser me zêdetir in. Em zû çi ji me dixwazin gunehê me vê derê de çi heye? Em xelkekî penaber in û vê derê de zarokên nûçêbî hene kalên nexweş hene ve çend sal e hinek nav ciha de ne anî vê zivistanê bê gaz û bê ceylan anî mirov rastî zehmetiyê gel mezin tê jiyankirin. Dîsa Ji aliyê ber min ve ji embargo ser kampê heye. Ev çend ve 20 sala ku nîv zêdetir tiştek nehatiye vê kampê de. Ne erzaqekî didin xelkê ne tiştekî didin wa hikûmeta Iraqê alîkariya me nake. Kesek alîkariya me vê derê de nake. Em vê derê de tenê mane perîşan anî vê kampê de tiştek me nîne. Serê vê zivistanê xaniyê hina par hatîne xwarê hîna wisa perîşan in rastî nikarin Çend hineka nas dikim rastî ji xaniyê we par hatîne xwarê heta niha jî nekarîne çêkin. Nivsa alem perîşan bûye rastî em dixwazin ev embargo ser me rabe. Berê be me erzaqê me danî gaz rê dikiş me re her heyv gaza me diha zivistanê havînê ji demê her heyv erzaqê me diha ar dihat şekir dihat birinc dihat demê berê tayê sabûn tiştê wisa jî rê dikirin nîsk dihatin hemî tiştê me berê diha. Bes a niha tiştek nayê. Ev salek û nîv zêdetir e wisa tiştek nehatiye kampê de. Ne gaz hatiye ne tiştek hatiye. Yanî xelkek perîşan e vê derê de. Rastî alem gelek perîşan biriye. Belkî ser wargehê ev pênc mehe ambargoyek hatiye danîn ji terefê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Enê rêbirêba ser me hatiye qutkirin tundî. Heta nexweşê me jî çêdibin. Yanî bi zorî ambargo ku danîn hemê hêlan de. Hem hêlê ezraq de, hem hêlê dayînî standirê de, hem görüşman de, her tiştî de ambargo daniye ser wargehê. Ê wargehê çi 12, 13 hezar nüfus însanê tê de. Nêzîkî heft, pênc, 6000 însan zarokê tê de yê çin meytebê. Hêlê tenduristî de, hêlê kitab defterê di wan de, hêlê Tenduristiya wan de hemî hêlan de yanî ambargo ketiye ser. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ecêbe çê dixwaze ji vî miletî? Yanî ev ji miletekî Kurd e, macir bûye. Ev 25 salê wan e macir bîn hatîn van kampana heşt kamp cihê wan guhertîne hatî bi derê. Bi sinirê xeta 36an de sekiniye. Yanî em biçîn hikûmeta Herêma Kurdistanê Rê diyet em vi mirê dî de çîn şere û nexweşiya DAIŞ heye. Derdora me jî DAIŞ heye. Feqet gerek ecêba hikûmeta Herêma Kurdistanê vi tiştê dikin netewên yekbî ya wan çi ye, çi dixwazin. Netewên yekbî gava sal, du sal e, sal û nîv e ji bo çi ew embargo danîn ser me. Rêxistinên mafê mirovan dibêjin çima ew wekirî. Yani ev embargo ditêne ser gelê me, ser miletê me. Ecêba me penaber vi renge tê jiyan kirin. Vê renge berê xwe tên dayîn. Yani di hêlê însanî de jî hatî qut kirin. Yani ev du sal e zivistan e ne gaz e ne tiştek e ne dayî bi milete tiştekî harîkarî nekirîn û nedayî. Yani gelek netewên yekbî neketiba bi rewşê xwe, yani bi rewşê. Çünkü ew ew dinyayê de yani mezin tê naskirin. Wek mafê mirovan însanî tê naskirin. Yani wek demokrasîk nekî wan tê naskirin. Yani xwe xistina vir rewşa vi eydiyê de yani em wan jî yani rexne dikin tundî. Yani gelek vê mileta xwe derbikevin. Yani bi macana xwe derbikevin. İnsanî ne ne kor hevin, ne îş hevin, ne emil hevin, ne pas xwe kirin, ne cotkarî hevitin. Gelek van tiştane de wan nekiribûn, neketiba van rewşana ew jî. Yani bi mileta xwe derketibûn. Hêlê meytebê de, hêlê xestê de ne îlaceke, ne tişteke, ne doktoreke, ne tişteke, ne ne ji tarafa hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ne ji hikûmeta BEMê ve. Yani gelek netewên yekbî neketiba bi rewşa xwe, nêzba vê rewşê. Ser vê esasê em tundî rexne dikîn van tiştane. Yani em banîn însan netewên Demokratîk yên însanî yanî bi mileta xwe yî derbikeve. Ev zivistan e. Malê gelekan herifîn, xirab bîn, pûç bîn, dorê wan tiştê wan hemî pûç bîn, ber xirab bîn malên wan. Gelek lê xwe yî derbikeve. Rê rê borên me yanî hemî xirab bîn. Avên me hemî ava pîs e ya benjê tê ya kifrî tê benjê tê. Yanî ev bê serrast kirin, bê dirust kirin. Yanî gelek van tiştan mirov dîqat bike ser bê sekinî baş. Em harî karî dixwazîn.